Doktor Merwan bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be û spas li te ji te re û ji Roda û Roger. Te her hebî doktor. Kêfxweş bûm tu bi xwe li Brîtanya dimînî lê tu diçî Ez li Brîtanya salê dimînim, du caran niha Qamişlo xelkê derman dikî. Belaş derman dikî doktor? Çavên bil vegerê li haka qolê bi xelas bû. Ev dibe hêbê li Qamişlî bû. Qamişlî tê vegerê Brîtanya. Ez vegerê Brîtanya. Sibê vedigerî? Sibe. Doktor gelek kes dipirsin tu alîkariya xelkê dikî. Tu derman belaş didî wan. Kî alîkariya te dike? Tu ji ku tînî wî dermanî? Ev dost û heval û malbat alî min dike. Bi taybet yanî wek dibê heval gelekî alî min dikin û bihîstêne ez vê mubadera ke însanî dikim ji ber xwe pira dişînin. Ji ber xwe dibê ev ev vahanê bixesî ji dermanan re. Ahla min nas kirinin û ev derman digê misteheqî ne yanî. Baş e. Piranî çi reng nexweşî hene li wê de? Nexweşiyê me Nexweşiyê me ê muzmin in, ê xronîk in, ê muanned in an el îlac. Yanî nexweşiyê me romatoid arthritis e, romatoid osteoarthritis e. Ev nexweşî gelekî giring e û wext jê re divê heya rehet bibe. Te heta niha çend kes derman kirine? Vê neqlê 1360 nexweş vê du meha de. 1360 nexweş. 60 nexweş hemû belaş. Hemû belaş. Ew pere ji xwe qal neke. Baş e dermanê ku tu ji wan re dinivîsînî eger li cem te tune bin? Ez dibê her bikir û fatorê ji bir tînê û pere di sindoqê de dimana. Aha yanî tu pereyên dermanê wan jî didî. Pereyê dermanê wan jî dimana. Derman li cem te bi xwe jî heye. Dermanê gilbamê tune bê ew dirin dikirin û min ê bê heqê wê çi yê pereya dimana. Ê ge hebe du mehan. Ê doktor niha tu du mehan li wir dimînî, sê mehan, çar mehan tu vedigerî Brîtanya. Niha meha deha ez ê vegerim. Ê baş e doktor. Ew nexweşên nexweşên te tu çawa wan re didî û distînî? Mutabaa dikî dişopînî rewşa wan? Taban nexweşên min ê xronîk min WhatsAppê min ser ser yanî qenatê we jî neşirandî û ser derî jî ser WhatsAppê tewaslê bir dikin ê berê min dîtine. Ê nih na. Bes ema ê berê min dîtine, wesfa min pêş min dikin, min çi derman dayê wan, tehlîlê xwe ji min re ji neh dişînin, ez wan mutabiînim. Û gelekî wilo hene. Niha tê vegerê Brîtanya tê meha dehan. Ez ê meha dehan vegerim. Dîsa tê herê eyada xwe. Ez ê vegerim. Nexweşên te li benda te ne. Nexweş pir in. Tenê yê Qamişlo ne yan ji derveyê Qamişlo tên? Xwedê ji Kobanê tên, heya Dêrkê, heya Reqayê, heya Amûdê, heya hema ew mentiqa giş tên. Ê Kobanê berê tên bi mir diştexil ez bê hûn werin derbas bin bê dorin. Bê mewaîd bi îtîbar cê we dûr e. Ema bi şikil am yanî wek dibê Mew'id distînê berê wê bi deh roja 15 roja heya dora wa tê ne yek nikar derbas be heya dê Min carekê nav te kir dixtorê feqîran. İnşallah. Walla mala te ava. Ev fikre çawa li cem te çêbû yanî tu çûyî Brîtanya. Ev fikre wek dibê ilhamek daxilî mir çêbû ez karibim bidim. Ev şahida min dercê de yî û min li wê de tu kar nedikir. Min dixwest ez karkê vê şahidê bidim xêrî xwe. Elhamdulillah ez muqtedir bûme wek dibê zarok em bin hatin Brîtanyayê wate ew ew xwe xwedî dikin. Ez jî xwe xwedî dikim wek dibê ez karim xwe xwedî bikim vî karî bikim yani. Baş e ev nexweşiyên ku tu wan derman dikî romatîzm û nexweşiyên hestiyan piranî ji ber çi çê dibin diktor? Yanî ji çi tên? Bi xwedê piranî ewel şey wîrasê dewrayê gelek heye ji ost ji romatoid arthritisê bes ê me yê osteoarthritis umrê û pîrek gelekî qelew in. Yanî qelewbûna wa, wezna wa yî zêde dihêlin ke kabokê wana bêşin. Yanî kabokê wana qîras pêr çêdibe û qîrasatê wana digê derhela çara û siya nema bi derziya jî rehet dibe. Aha. Ew derfetên emeliyatên mezin hene li Rojavayê Kurdistanê? Nişte giya. Ê giya dereca çara û hesrin wa emelî tebdîl mefsal lazim. Divê bê guhertin. Ema ê didwa û sisiya em derziyê li wan dixin, derziyê neh derketine sail zeytî heqil mefselê em dikin û îstîfade dikin û her salê jî divê biîdên yanî wek zeytê em şehm dikin dirê mefselê. Piranî îxtiyar in wê demê. Piranî îxtiyar in. Wan nexweşiyan dikevin yanî. Çend kes cem te kar dikin li wir? Mumerrîd? Xwedî du mumerrîd in. Du dor yek nivîsandinê û yek jî di aliyê min xurfan bidike. Baş e piştî tu çûyî eyade niha girtî ye diktor? Eyade girtî ye. Maalesef ez nîdayê dişînim ji doktora re kî bê eyada min vekirî em pêrê wê jî cahiz in. Eyade girtî bê vekir û bişixul li şûna me. Ne îxtîsasê me ê zaroka bê pîreka bê çi be. Eyade cahiz e û tiştek jê kêm tune. Aha yanî. Yani ez îdiayekê dişînim ji textorê hevalê xwe rê Ewropa. Gibên ew jî mehkê bidewimînin ema sê çar kê bi alî min bikin gibên eyade bibe berdewan ala tol. Aha aha. Ev tiştekî ew e yanî niha eyade te ku tu hey Ara kes tê tune. Kes tê tune. Tu kilît dikî dar. Ez kilît dikim dirim. Û tu dibêjî dixtorên din yên ku li wir in eyedê wan tune ne yan jî ku li Ewropa ne dixwazin biçin. Na ez qala ê Ewropa dikim ki bên mehkê di meha li ba me ew jî bişuxulin û herin. Eyade can cahizê û tev temrîdê. Cîhaz mîhazê cîhaz jî tê. Tiştê ji me re lazim ê me cîhaz. Ê me dişînin ji eyadatê şe'b re tehlîl û sureta. Eyadat şe'b alî feqîra dike û acîzê wan baş in û çêkin. Îtîmada me ser sureta û tehlîla ye. Îko mîko li ba min tune. Ê çima tu wan cîhazan naynî diktor? Ez kare vî karî bikim bi elf xêr. Tu zanî çi qey sewar 40 nexweşî 35 nexweş ew bê fas bik her roj. Pêşemê wî etleyî bes maşallah gelek alem e. Û çi qas daaş te re dikir niha xelk diktor? Wala daa bê nehêne nizanin. Wala yani ji ber ku pirranî xelkê me ê ku hinekî emir çû yanî derbas bûye pirraniya wan illa romatîzm wan re heye. Gelek gelek. Nisbet pir. Tesîra te got gira giranbûn giranbûn û kîlo riyada nakin mal de xwarina sehî naxwe nan dixwin gelekî nan ne baş e nanê şepî wan qelew dike. Doktor ji xeynî te hene ku meselen ji Almanya ji welatên din ku ev yekî yekemîn im ê yekê me û ez dixwazim ku textor jî bi min binerin wek min bikin. Ez wilo dixwazim. Îsal sê sal ez vî karî dikim. Yani ez vî karî dikim ez dixwazim ku bên bi alî min jî kin. Çiqa bên baş e. Doktor tiştekî din meraq dikim. Pîrê, pîrê ji ku tê? Navê pîrê. Merwan pîrê, kadar pîrê te got birayê. Kadar pîrê birayê min e. Muhammed pîrê apê min e. Kadar hêja. Alan layê apê min e. Ev pîra me hebû. Em zarê pîrekê bûn û ma kuliya me ser wê na. Hemedê pîrê, Hemedê pîrê ma ser. Ser navê pîrê. Ser navê pîrê. Ew jî xwedî li we derket, we jî navê wê parast. Em jî kê em kêfxweş in bi navê xwe. Kêfa me ji navê me tê. Ma aile mala pîrê em kêfa xwe me tê jê. Kêfa me jî ji kesên weke te re tê diktor. Gelekî spas. Zor spas ji te re jî. Mala te ava riya te vekirî bê û her hebî diktor Merwan Pîrê pisporê nexweşiyên hestiyan û romatîzmê. Mîvanê min bû meha dehan diktor dîsa Wê maşallah meha dehan hazir kir yanî. Û ji nexweşiyê dûr kevin yanî nexweşî jî ji we dûrî we kev inşallah. Ketî be dûr bikeve lê dîsa jî eger pêwîstiya we pê hebû meha dehan diktor Merwan li Qamişloyê.